Kurê min em niha benda çi nin te min li vir daye sekinandin? Dayê deqekî ez ê ji bo we surprîzekî çêkim. Surprîza çi ye? Saet a niha heya 12 şevê em serpiya ne. Biborînin bi rastî jî hinekî derengî çêbû. Ser xêrê be ser xêrê be. Sar sar e ev der pir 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 sar e. Hay Kemal ne'le li te bê. Yaw qey te du sê êzinga bikiriya wê dinya xerabiya. Çikûzê Xwedê. Yaw nabê xebatkarê min heya serê sibê wê serma li vir bimire. Ev jî sê saet e di otomatîkê de. Ez tiştekî bikim. Kemal FM. Niha dema bernameyê. Çavê te mîna UFO'yê bû. Pir dişewitand lê dilê mirov germ dikir. Pişta te mîna qombiyê, hêtê te mîna qalûfera, destê te mîna boriya sobê. Were û min germ bike. Were. Darazê şevê Dark Weather Remzî. Kemal FM. Kemal FM. Aniha saet dozdê şevê. Agirê sobê hêdî hêdî ditefê. Ya ji kerema xwe re hinek li van dera bin çend êzing mêzinga bînin. Wele heya serê sibê ez ê ji serma bimirim. Bê mene darikekî ew bikim ez ê bibim Eskîmo a. A hinekek hat bîra min. Eskîmo Ez Remzî mo. Belê na telefonek me heye. Alo. Alo. Alo, qehrê şevê. Tu dikarî ji bo me ew strana bi navê Gula Çiyavekî he? Erê erê em nîşaniyê ne. Erê em ê gustîl deynin. Ez ji bo malbatê ez dixwazim surprîzekî çêkim. Belê belê ser çava ser çava. Lê ez ne qehrê şevê me. Ez darazê şevê darazê şevê. E tamam tamam. Birêz gelo navê we çi ye? Navê min Cemşîd Cemşîd. Min got em di nîşaneyê de ne. Erê erê me em ê gustîl deynin. Em tevahî malbat rûniştine. Navê keçikê Xezal e û ji bo malbatê silava dişînim. Erê silava dişînim. Kuro Cemşîd ehmeq ma malbat çend te ya ma silavê xwe bişîne ji wan re. Ya ev komîk e qeşmer. Min got ev stanê veke zû. Ya biborin we min şaş fêm kir. Ez tên destê mezinê xwe. Ana malbat li nîşanê ne gişa hevdû kom bûne. Ez tên destê mezinê xwe û silavê xwe ji wan re dişînim. Strana di rêzê de ji Ciwan Heco sê cara wî mirç da min. Kitma ser singê wê, kitma xêra Xwedê la. Kitma ser singê wê, kitma xêra Xwedê la. Sê, sê, si sê, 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 si sê. Sê cara wî çav da min, sê cara wî lêv da min, sê cara wî çav da min, sê cara wî lêv da min. Çi ye? Were were, hera, were, were were. Bro Mistefa, ya tu jî nav godarvana me hele şorbekê bişîn ji Kemala Femrelo, ji kerema xwe re. Alo! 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 Alo ez Cemşîd. Kuro min ev stran xwest e. Kuro ji rûyê te hemû malbat ez nezan û gêj hesibandim. Erê erê vay nîşan jî avêt. Kuro ciyê xwe bêje zû ez ê werim te. Alo! Telefon qut bû. Cemşîd dengê te nayê. Oho tu çi bikim? Alo! Kuro kuro min got ciyê radyoyê bêje. Zû ciyê radyoyê bêje ji min. Bê girtin bê girtin. Ha, de îja biger ha, wan min xetê girt. Belê gelê godarên hêja hûn dibînin xelk ji me re xebera didin. Nabêjin ya vî kurkal heya serê sibê wê li wir sermana bimre. Lê dîsa jî em ewka xwe xera nekin, moralê xwe xera nekin. Niha strana di rêzê de em ê ji bo we pêşkêş bikin. Lê Ji kerema xwe re ka du sê êzinga bînin em li vir bişewitînin. Kî êzinga bîne strana di rêzê de ez ê diyariyê wan bikim. Kî kîsek bîne ez ê di bernama xwe de wan bikim mêvan. Lê kî traktorek bîne heya bi şeref ez ê wan bikim DJ. Ya me qey hûn ne însan in. Wele vî bajara hunermenda heq nake. Bi şeref heq nake. Ya biborin min ji wer got hûn ne însan in lê Ez hinekî xemgîn bûm. Li min biborin bis ka stranekî ji xwe re vekim bira kêfa me were jî, kêfa me were jî. Em kê vekin? Strana di rêzê de bira ji Mihemed Şêxo dil perîşan im. Ji bo we. Program dika derî veke. Oo roj baş Remzi Efendi roj baş. Kura çi halê te çi bi te hatiye? He? Ez hez dikim bimrim. Kuro tu baş î? Tu dilerizî? Kuro viya çi ye? Te qira min rûyê xwe xistiye. Ala lê binêr ya. Raba raba. Seqem ew seqem. Raba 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 hinekî xwe germ ke ez ê sobê vêxim. Ê bernama do şev çawa derbas bû? Oh! Baş bû. Baş bû baş. Lê te çima silavek ji min re neşand he? Te çima qala min nekir? Ez ê çi qala te bikim? Ma hevaltî wiha ye. Bisa ez tu vê vê xim ez ê dora te re biaxivim. Eyn wisa ye hevaltî. Wala te viya heq kiriye. Her rû pesnê Kemal bide. Bêje qeşengî tu jêhatî. Ha bila tu xwe di vî halî de bibînî. Gorayî çavê te girtin. Lo te ew masiyana şiko anî. Bro tu qerimî. Tu xeyala dibînî xeyala. Hele ka bala xwe bidê. Wî erê bi şeref. Bro vana nav qasê de hatîne ra. Yanî te diziye he? Na bi şeref dema ez ber derê masîfiroş re derbas dibûm me ev qase anî ew ji di nav de hatiye. Ê ehmeq, te qase dizî be ew jî di hundirê wî de be ew te ew jî dizî ye. Ehmeq, dema Xwedê dide nabêje ka tu kurê kê yî. Hela te çi wiya berde, ka çay bide ser û zû viya pê xe hadê. Erê xulamê bavê te li vir e, ne wisa? Karê te ev e. Ji xwe li vê derê her kes xwediyê maqamekê ye. Derhênerê Hunera Giştî Şukriye Xanim, Gerînendeyê Giştî, Rêveber û Pêşkêşvanê Bernameyê Kemal Beg. Lê ka da tu kîjan xwediyê maqamê he? Ya zêde nepeyve ew çaxmaxa zê viya pê. Zêde nepeyve here ji min re çayekê bîne hadê. Hele ka wî çaxmaxa. Aha bis bi ser min heye. Ha. Yaw Cezmî. Te te do bidîta. Min çi bername çêkir. Telefon li ser telefonê, telefon li ser telefona. Şebeke xetimî. Heta min du kesî zewicanda, min zewicand. Min jî li te geriya lê xet nekeft. Bi şeref xet biketeba heye, min ê tu rezî rûsva bikira ha. Baş e ku min venekiriye. Ya dev ji wiya berde ka ew gêjê Kemal xuya nake. Ha beraday. Kuro erê min ew du du taxê da dît. Qatekî cila li xwe kiribû, qirewet stûyê wî de û çantayê wî di destê wî de çawê çavê wî bi çavê min ket got, Cezmî! Ha were were were. Ez çûm ba wî, min got kerem ke. Got karê radyovanê çawa diçe? Min got wela baş e, em îdare dikin çawa be. Got niha divê karê radyovanê yanî karekî girîng e, divê hûn xwe pêş bixin. Hûn xwe bigihînin astekî bilind yanî wekî min. Piştre got, Cezmî! Ser te hinek pere hene? Got xêr be. Xwe 5 lira pere bide min. Heqê rê di berîka min de tune. Kuro beradaye beradaye. Serê sibê hetanî êvarê dikeve ber derê qeymeqamtê ji bo 5 qurişê pere. Ha wan te nadinê jî. Na bi şeref nadin jî. Ya ka dev jê ber de em ji xwe re şorbe nexwazin. Wele wê pir baş be. Ser te pere heye? Na bi şeref bi qurişê pere di berîka min de tune ye. Ê min şorbe çawa bixwazin? Ê ser hesaba Kemal binivîsîne. Radyo ji derve. Alo Mistefa. Ji Kemal FM re du şorbe bişîn lo. Tamam. Tamam. Çavê min î wellay. Aha bû sisê bû sisê. Oo Kemal abi hat Kemal abi Kemal abi. Merhaba ciwan lo, merhaba ciwan. Merhaba Kemal abi. Çawa lo? O, wahê bernameyê ne da dest pê kirin lo, ev çî ye? Usta di otomatîkê de ye. Na, vê enerjiya we xurt be, guhdar an hal hemû benda we ne lo. Kemal abi em sarma qefilîne wê çawa enerjiya me xurt be? Binêrin ev çi ye? Ew perê ku ev du sal bû perê reklama me hebû lê. Ez çûm qeymeqamiyê. Qeymeqam ser navê hemû saziyê îmza xwe avêt. Tenê îmza min kêm maye. Ez jî îmza xwe bavêjim, ez ê bibim banqeyê û wê dey hezar bidene me. Wey te her bicî Kemal abi ya. Ê hosta te bavê ta îmzeyê? Na, min got ez midûrê vê radyoyê me, xwediyê vir im, ez pêşkeşvanê vê radyoyê me, ez ê werim bi xebatkarê xwe ez ê îmza bikim. Û di vê navberê de ez ê perê we yê sê meha jî pêşin bideme we. Hey Kemal abi tu here bê. Kemal abi va pere yê me teva ne ne wisa? Helbet, ev çi ye? Ma çi ji ku de? Ha Kemal abi ev mecbûr xwarina te amade kirin. Me got bila Kemal abi were em ê sürprîzekê jê çê bikin. Kuro hûn dibêjin pênc quruş perê me tune ca we çûye behsî stendiye lo. Dizî dizî hosta. Na bi şeref min nediziye. Di nava qasê de hat. Tamam ez ê niha perê we bidim ê berin perê wê masîfiroşê bidê gure em. Dibe kemala Yani perê me tune bûya me got erê lê êdî perê me heye. Êdî Ez îmza xwe jî bavêjim. Hosta em jî vana paqij bikin. Ala ka kir. Kemala be hele ka kêra xwe ez wî teriyayî jî dikim. Pênûsa xwe daxim lo. Kemala be qaxil dişewite. Dişewitî qaxil. Ya Kemala be! Dey hezarê min çû. Kuru dey hezar çû. Wey lo. Westa here cem ba qeymeqam dîsa îmze bike. Qeymeqam helîkoptera xwe siyar bû çû. Me biya sê mehan jî ma. Here ba serokê şaredariyê îmze bike. Gêjo qayim hatiye. Hemî sazî destê qeymeqam de ne. Îmza wî nebe nabe. Ew jî derket betlanê. Heya sê mehan jî nayê. Heya berf bihele. Helîkopter wan çima heye? Nizanim. Qeymeqamê niha hemî helîkopterê wan hene. Berê şaredarên me her tim di nava gel de bûn. Pirsgirêkek me heba em çûn ba we me çareser dikir, em diçûn di nava gel de digeriyan, em çûn qehwê rûdinin, me çad vedixwar, me bi we re sohbet dikir. Dema wan şaredara de me hemû pirsgirêkên xwe çar. Remzî, em ji ku hatine vê mijarê? Îmze. Ey Xwedê, dey hezarê min çû, kuro dey hezarê min çû. Kemala bî çel cey vê şovê bû ha çel cey vê şovê bû. Serê salê carekî wê pênc quriş me yê xistiba berûka xwe lê te anî şewitand ya. Ma qey tu zarokî he te danî ser vir tu biçe bankê? Yaw kemo tu gêj î pey. Cezbe re ji min re çay bîne. Remzî tu jî vê xwarinê cike qene me bîn û birçî nebe. Weş em ji tî û birçiya mirin ew ketiye pey çayê ya. Ya me tiştê wiha çêdibe kemo ya. Alo. A, alo, alo ez Cemşîd. Kuro, gêjo, bêşeref, e, ka cihê radyoyê bêje, zû, zû. Alo, alo. Cemşîd tu yî? Erê, erê ez im. Ka cihê xwe bêje, zû ez ê Wer, serê wer, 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 ez li Kemala Femê li hêviya te me, wer. Kuro, wer. Ez ê te sê cara maç kim. Ez ê te deh cara maç kim, were. Were, were. Ez têm. Bis ez navnîşanê bidim te. Here were mehlesî, pişta mala xalê Weysî, qat doquz, hewlemez apartman. Ez yekî simbêlboq im, şe'nika min heye û perûq di serê min de ye û qatlixkî li ser min e ew û qrawat di stûtê min de ye. Ji bîr neke. Wer, ez ê te parçe bikim, wer. Wer! Ez têm, ez têm, ez têm. Bi şeref ew were heye wê kemû biperçiqîne. Ê heq nekir. Wela wî ya heq kiriye. Çawa heq nekiriye? Ev sê meh em bê pera dişixulin ba. Beradaye, beradaye. Şeref merivekî beradaye ya. Wiha jî çênabe ya. Were, were, were. Kemal abi. Kerem ke Remzî. Em vana bibin firnê û werin. Midûr beg, gotinekî te heye? Ez çay bidime ser heta tu hatî cezê. Aferim ji te re. Ka, ka, ka ew kezebê şevê. Ez hatim te sê cara maç bikim wile.